Dem baş, temaşevanê hêja, bînerê xweştevî, xwişk û birayê hêja. Em xir selam te hatina xeleka nû ya Derd û Derman li ser kanala Rojava TV. Îro xeleka me taybetî li klînîka Doktor Moran Pîrê ye. Pîsporê nexweşiyê movikan li bajarê Qamşo karê xwe dike. Ew nake rastî ke her sal du car e tê Rojava, her gav di heyv di heyv nexweşa çareser dike û spas jê re jî ke û nexweşa rastî ke bê pere jî ke dimeşênî. Doktor roj baş. Roj baş, sibav bi xêr. Ev gelekî bi tişkî baş bû ku hatin çîkek da temaşevana ke min erin ke ev eyade çawa dişixule, ez çi karî dikim, ez ji bo çi têm vê de. Zor spas ji qenatê we re, ji qenatê Rojava re ke wilo Pêş alimê bike ke ka ev mesela derd û derman, derd û dermanê ê ê milet çi ye. Gelek spas doktor, gelek spas. Tor hemê pişka dest pê kin bi kurdî rastî ka navê wana ke di ferhengê de bûn dem û girêdan. Yan navê gelê dibêjin movik, ew bi erebî dibêjin dema fasil. Em dixwazin pişka em bêjin ew ew movik çi ye, navbera di hesta de çi ye? Movik Di laşê însan de neqeba du hestî hede yîn. Ev hestî û ev hestî neqeba wana dibe movik. Yanî çi du hestiyê pev re hindirê wana ya ku wa pev girê dide navê movik e. Îca hene wek bê ev tiştê girêdanê di nav wana de vî hestî vî hestê girê dide. Dikare ji me re çend slayda çêke wek bê lê min re. Na ev hestî û ev hestî ev hestiyê ê kabokê yî ev yanî movika kabokê yî. Neqeba dî hestiya de yî. Hene movik gelek çikê wa hene, tîpê wa hene. Hene ê girêdayî naherik yanî hereka wa tine Dest û peve ne bes wekî movikê seriya de ti naherike. Hene ê nîv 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 hereke wek bê wekî hemû ê Nîv nîv badan. Nîv badan wekî ê piştê. Ê piştê piçekî tên badan bes ne gelekî. Û hene ê wek dibê nûyê tîpê siya ê karibe biftile û bimeşe û Wekî ê dest û ê dest ê pî ê dest karibe qirke karibe sê çika bike. Tev nakê di navbera we de xuya ye ev çi navbera de ye? Di navbera wa de dibêjin ava wê heye wek şîrêjê wav. Ew av çika wê çi ye? Nahêle ge hestî bigê hev. Ji hevdû naxwe nahêle bigê hev û nahêle hevdû jî bixwe û jêr de xendrotês heye û xedrûf bi erebî ew jî kerîke hat Hestî gişî lê tê pêçan lê tê pêçan û ev mehanê jî nahêle giheş hevdû bixwe. Ew mada ew awa bê meşteq û zeyta hindirê kabokê de hindirê ey ke mewvikê de nahêle hevdû bixwe û û çaxê derba wexta bê tu xwe bavê ji cîkî qevz bike cîkî wilo Nahêle gi hestî li hestî Ew derber hevdu kê xweş. Ew derber hevdu kê. Tu ev nake tu goma bikir hinek cûreyê wa nake yani weke ve nake tu got ev nake ê nîv nîv ev ev nîv hereke hanê ev nîv herekeyî û ev wek nexweşiyê tê ta xuya kirin û osteoarthritis pê re yî û hevdû hestî gihana hevdu nake. Kondratê jî nemayê û zeyt jî nemayê. Zeyte navê çi ew mada wilo tê di şêrê jî têk nemayê. Tu namê dû demê vegerin ser. Tu namê wilo giştî çima mofkê xelkê têşin. Yani sedemê wê nakî. Sedemê giştî giştî ne nexweşî nexweşî. Mofkê heseb wekî bê ser nexweşiyayî nexweşiya. Em ê bîr nû qirşikê me wêkê qala nexweşikê bikin çima dêşin mesela. Movikê ê ê kaboka ê kaboka a gelkî gelkî jê çîk pîrek in. Nispa pîreka gelkî pîr. Cem jina bêtir heye. Ba zilama bêtir sê cara ji zilama bêtir in. Wezna zêde. Yani ev ew giranbûna qirobûna tê ser wa. Giranbûna zêde. Karê wa yê tim şipiya çekirin ber mecla ber vana. Riyada nakin. Yani spor natin, spor bawa natin, mefhumê spor ma tune yani. Tu gelek xuşkê me jin dibe hesêb dibe karê malê spor e. Ez bêjim karê malê ne spor e. Karê malê ta'b e. Ta'b e. Westandin e bes. İca gelek sedem hene ê êşê çê dikin. Mesela her nexweşîk êşa wê şiklek yani. Wek mesela romatoid arthritis nexweşîk di hundirê xwînê de yani wek dibê amil cînîk e. Amilê wê wîraşî yani wek dibê. Girêdayê bi wîna nexweş be menaeta wî nakî. Menaetê. Tu ew nakî te îro. Xeleka me li ser nexweşiyê ê movika ye. Behs em behsa tiştê ê ku ji derba merba nakin belkî behs nakin. Na. Ev nakê te ku ê ji me dest pê ke ê jina. Girê dayê bi hermona te jî hermona te jinê dûcanî. Hermona te jinê wek te te na zanê ki pêrek der piştî ki derket sal wek bê sinil. Bêrmêjî yanî mêjiya xwe. Ki pêrek jê xelas dibê ji derçika xwe. Bê mêjiya xwe Vîtamînatê dal kêm dibe, omega trî naxwin wilo te wilo ku çîkekê bi wilo gi wîqayê ji xwe re bikin ki osteoparoz çênebe, osteoxedroz çênebe, wek bê ev tiştê ki osteoarthritis ki çêdike neqsa ki kilsa wilo kêm kilsa wa kêm dibe, vîtamîn dal naxwin, naxwe xwe nadin ber rokê. Rok ji war gelkî muhim in. Yanî pîrek gelkî gelkî xwe parêz ji rokê. Xwe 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 yani. Tu ev şekî belkêş tê welatê malatê tavika hemû. Bes vê dema terîka gelek gelek xwe me jikê dibêj dibên wek di xaniya de dernakevin gelkî yan gelkî xwe dixumên. Bi beram reş ne xwe roçê yani wextê ew dema ki divê derkevin jî dernakevin. Ya serê sibê zû divê ew rok baş e ya berî ro here ava baş e. Ew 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 dem baş ji war rokê çê. Ew dilê ew vîtamîna D çê bi Vîtamîn D çê bi. Tora ew em he behsa te go yekê ya nexweşiya herî sereke ya li xelk de ya romatîzma ew dijê de. Ew ew çi nexweşiya? Nexweşiyê gelkî gelkî li vî rojava hene ê mey ge ez wana çi dikim osteoarthritis in. Ava ge ge ziha dibe hindirê me. Yani hestû û hestû hestû pevre ziwa dibe. Ewa ku wê wê çika wê dihiltîn ew dimire, xwendrê tît ew xedrûf tê namîne, zeyt ziha dibe û ev gelkî gelkî tên ba me. Yani nexweş. Çi sedemê vê nexweşiya nake? Ev Sebebê wêna wezna zêde ye, spor tune ye. Xwarina ge vê me yani xwarina ge vê va tişta alî ke ge we meselen ge bixwe naxwin ev sebeb e. Û emrê Yani me nihaka ê ê ê ê xwe zarwa ê şebaba Her temenê mezin dixê temenê. Ê xwe mezin. Yani yani piştî 40 û û jor de û hene gelek nexweş hene jî hinekî kêmtirî vî emrê ne û va osteoartrit ketine. Tu namê movik movik dest pê kir. Movika ew ya çoka yani kaboka. Dixwazin ew dest pê kewnekî çi sedemê ku carna têşî yan dormê çi nexweşiyê nayekî taybetî hene. Ne gelek gelek sedem hene. Ev me got ev a îxtiyarî û a osteoartritis. Heyê romatoid artritis, romatoid artritis li movka gişa dixe. Ewilî li movkê biçûk dixe, ev ê biçûk. Du dîja dirê ê kaboka û dirê ê mila. Pişte çê mezin. Dirê ê mezin. Îca bî çika wê ji ê biçûk dibelişe, ji ê ji movkê biçûk dibelişe. Îca gelek nexweşiyê romatîzm hene ê gê movka dişîne yani. Tomnak te ev pêşîka çi dixêl? Avayekên bê yan ew kakirgayê xirat bê? Hesab nexweşiyê. Mesela romatoid arthritis avayê zêde dibe û iltîhab çê dibe û werim jî çê dibe. Te wer yani wilo nepixe. Nepixe û avayê zêde dibe. A di ava şixulê osteoarthritis avayê kêm dibe û îhtîkak jî pir dibe digê hevdu. Tu dixwazî ya ya bizabûnê li her di jin û wêre her te bivir dixê. Her du te bi diferansanî diagnosis neqeba wana gelkî dûrî hev in. Gelkî dûrî hev dû. Ev çi tê xuya kirin nîşanê got dixtor dibînî nîşanê Çilo tê xuya kirin xwedê wek dibê çika me yî mihna me yî ev 60 salî min marisî gem wilo nexweş bibeşe zanin gem tanrı romatoid arthritis Bes bê ez lê li min erem nehewcî tehlîl. Piştî dest îstila dest pê dike jî. Cî di destê xuyayê cî di teşewuhatê cî di xerab bûne çik û ev bi emir jî ev pîrekê gi tên bi gopala tên çik cî di mirov difikirê ev çi ye osteoarthritis tê ca çilo xwe biparêze tê sûreta jêr bikirin sûretê X-ray tê di lê nere ez yanî gelek cara ez dibêjim X-ray şipiya bigirin. Ji bo wez bê ser himil bê ser ji bo xweşik xuya. Weke xwezayî xuya bike ka çi şo. Û gelek cê X-ray hene cê merasê wana hene. Ez bê bera rajin tişkî jî giran jî bê ka bin dextê di çawa de. Tewsiye cem din dît X-ray cem tabi tişkê û neke. Ev niha va suretik berî niha nexweşek me dît. Yani ev ev suret lê dinere lê dinere osteoarthritisê Nexweş gelkî îhtîmamê bi xwe nekiriye. Sal bi sal kêm çî dibe heya ku mefsal. Yani movik nema. Avê de min ava giyanê hev. Ev vê ci dê dereca siyayî ji bo vê xuş ev zihabûna wê na. To belkî vir de jî xweşiktir xuya bike ev nakin. Ev ji va sûret xuya ev dereca di duayî yani hîn hêzî negiyayî hevdû ev dereca di duayî ev karibe mesela bê dercê kim wana lêxin ev karib baş bi bes. Ev navbera wana ev navbera wana kêm bûye. Kêm bûyî bes hîn emel hey yanî ev çik dibe. Bes ê wek va na ev nema çê dibe. Ev çê çê dibe ki ê wetê wîna pak be bi her tebdîlê çê. Ê wetê wîna tune be ji barê em wek dibê em çîk dikin em derca li wa dixin. Ev tê wate nû nexweş çi qe zûr xwe bipirsê karê nexweşa nerê pêş keve nexweşî. Çi qeşî zûr xwe bipirsî û qeşî ji me sahiptir dibe. Ji me ji me ke textor em karin alî wa kin. Ema di halatê wilo em nema karin alî wa kin. Te niha vê te got ev nîşan nexweş tê kabok têşin te got ê romatîn jî ji liha dest pê dikê. To te got te got can tlîwanekî wilo xerabet bin yanî ew xerabe dibin ew ew cih de çê dibe ew ji wext xwe ew ji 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 simptomê vê nexweşî. Yani ev simptomê han tu vê vê ev wilo çê bibe heyat dizanim. Ne derenga ew ew nîşan. Na ne dereca wilo. Ew jî pêşî bêm nehey wilo. Bêm derwanê me nayê bidin wan. Wilo nexweş were wilo xuya bikim hat nexweşî biçikî derenga. Çûyî gelkî derenga. Çi nîşanê ê ku pêşî ya xuya dikin nexweş zanê bên romatizm pêr çê. Ew wilo di mayirê me çikê me hene ê em wana tehlîla ji wa dixwazin em pirsa ji wa dikin pirsê wana gin movkê wa dêşin Ê ê ev çend yani movkê wa çend movik dêşin divê yani kêmanî sê cî sê movik biêşin. Yani sê di dest di di va tilîkê biçûçik di yani simptomin hene em ji wa dipirsin em di wana nas dikin û ev nexweşî. Û dû dijî em alî xwe dikin bi tehlîla. Yani tehlîla ji me dirûrî yek em nas bikin kanê reumatoid factor sira çawa yê. Weke çi testên Negatif, îcabî, selbî û çi dibe negatif. Çi testê ku dihêlê ev nexweşî tê teqezekirin, tê tekîdkirin? Testê xwînê yanî. Ji heft heba, ji heft simptoma sisê hebin ev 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 romatîzm. Yani ji hefta sisê. Îca hene ê mezin û hene ê biçûk. Û ev ê tehlîl ev Alî miro dike alîkar alîkar û xibreta textor jî gelkî dewrayî heye. Mesela naka mesela me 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 hev wilo kî me ez berkev. Yani eğer romatizm yani nişanekê ji sereke nû zêdeyî movkekên. Ha. Bes evê tike cana Çaxekî bê destê wî yek tenê bê jî ev ne romatizm. Ev tişkî haradî tişkî ne Girêdayê bi dest tenê be belkî belkî derbê ya piyek tenê ya ya kaboka tenê. Ya kaboka tenê. Divê simetrik bê wek bê her da aliya her da aliya. Tu bar çi bi nîşan diyo ke weka ta digirin harat Germbûn, tiştek. Êne car dê mêve kirin sedemê nexweşiyê. Nexweşî hene romatîzm, heraret tê ser we û iltîhabî cersûmê û heraret heye. Romatîzma a zaroka a gildozat a nexweşî dike û heraret heye. Çê kaboka jî. Ew davê ji kaboka, davê ji dil, davê ji çî. Her nexweşîk û û meyzak wê heye. Ne di hemû ka de germ bû. Na, ne di hemû ka. Kulbûn tê. Osteoartralji germ nabe. Ê kulbûna wana ki mesela nexweşîn hene ze'b el hemra el lîpos. Ew germ laşê wa tim germ. Û cê cê kabok cê cê movkê jî germ. Hat ji bo tê wate çi nexweşiyê sîstematîk bi ego laş hemû gî dixê û zêdeyî movikî ev nakê nîşanê giştî şekil. Ew kulbûna weke romatîzm weke lupus weke çikanekî. Bes ê ku girêdayî be bi hestokî tenê be yan bi Ew yekûn ya bûkûn ketiyê ket raştî tişkî giran raştî tişkî wilo yanî ev îşê wêna ji van nexweşiyên me yê romatîzm tune. Tu namêne nexweşiyê kevokên hat dua diçin ha ev ê ku sporê dikin weke vayê werzîşê dikin ev ê futbolê dileyîzin ev çi ev çi carna bar çê dibê carna ew ew girêdana wana ê hin kat qetê Ew kerkerîk taybet ne? Yan girêdan? Kerkerî. Kerkerî xedrof wek dibê kerkerîka wêna ê riyadiya baştir jê me. Xwe Bes ê wana al egleb diqetê. Ew arbîtayê girêdan. Ew ê wana pevr wana girê diqetê. Û heseb noyek derb xwarî. Carna jê derbê wa giran in. Carna jê. Ev işê me ji vê vê behsî tune ya va behsa spor. Spor ez wek dibê ez wa çik dikim gin û giş spor bikin. Spor me dermanê hestiyayê wê kaboka ê kabokayê wê her tiştî. Bes tiştekî gotî ne ne bi hêzeke qewî ne got giran kir xwe. Na yek raj hesna ez nabê her raj hesa. Ez xwe bê ji xwe bimeşin. Yewmiyen hema nîv saetkê meşin. 24 saeta ez nîv saetê bidin laşê xwe. Meş baş e, meşa ê jê bê baz jî baş e, bazan jî baş e. Tu jî nexweşin tên tu got nîşanek ciwanek nîşanek û kabokanekê dorimê. Û av tê çû germ dibe û sor dibe. Ev wek edabê tê çê Ev intan enfection. Ev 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 yani Yani sedemek heye. Yani iltihab çêbû, inflamatorî çêbûyî tê dî û heya gi heraretê çêbû. Îja tê sedemê min erka çi tê lê min erin. Ya tê avê jê bikişîne, ya tê kortizon bara de, ya tê mudad heyewî bidê, antibiyotik tê bidê, fitrakê heya gi dakeve. Hesab wê wê movkeyê. Ew kija kija xwe tê hûn avê jê dikişîn. Ew jê bi sînavît yani sînavît ya wextê ki av dikevê dî mişt av ava zulalê çê dibe min jê dikişînim. Ew dermana naçê cih dibe dermana. Dermana naçin ha. Dermana çû wek tu kîsekî avê çê dibe. Dermana dereng dereng. Tê nexweş demê tirsa we nake ku dirzî kaboka kevê yan kişandina avê yan derxistina dermankî. Nexweş nexweş gelekî tiştî ne rast dibêjin û û Pêrekê gulo gotî seqet bûy. Pêrekê gulo gotî ma textorekî ji te got ser çava bes pêrekê ji te gotî ser yani ne her yek bi derciya baş diba. Yani ne her yek derciya baş diba dercî neş der dermanekî ki te dayê xelas bû dermanê firîşo. Ew çi yê? Êşê kêm dike. Yani wek dibê Tevgera Huseyîn tir dike. Liyûna wê kêm dike, hundirê wê na dikare biherikîne. Dûrî emeliyê dibe. Yani mirov vê dercê lê dixe mirov na herî emelî bike. Hinek jê gelek ji wan nayên vê emeliya bikin. Emelî buhan 4000 û 5000 dolar yani. Ev wek dibê dihêle gem emeliyê neke ya kêm bike ya umûrê yani şixulê bimeşe ji xwîlala salkê. Yani ev ê gem derca wa dixin salê carke dê xwe ziha dibin. Yani haka çi qey sewê bimîne belkî şeş meh belkî saleke belkî heşt meh bes her sal vê xwe Doktor ew nakê Te ji me got navbera movka ya sexlem û ya nexweş. Ya nexweş çi nîşan tê de çê dibin. Ji a nexweş çi? A nexweş. Ev pişka sexlem ka çi? Ev a saxlem di hestîne neqaba hane di ev han vay hemîne vêna wilo kever dike navê çi? Ew kekerike. Ew kir gişî çik dike û û hundirê wêna jî mesafet heye hundirê wê ew zeyta han ew mada şerê jî têdî. A a nexweş a nexweş xuya dike der gitu vê nazane bite cî divê na jî nas bike. Gin hestiyê zêde tê çê dibin. Hestiyê zêde tê çê dibin. Hestî diye nêzîkê hevdu. Çaxê ki tu wana tê çîk bike, tu wana fehs bike wilo deng jê derdikeve. Deng bê doktor deng jê derdikeve wextê ki dimeşe. Dikine ser hevdu bê ka kirîkonekê. Digê hev kar kir kar dimire. Ana dimire sabun û şêwê jê tune. Ew kirîtok dimire. Ew madde dibê heta deng jê. Zeyta han jî tê namînin. Û hêdî hêdî bi umr kêm dibe. To navber kekê te ji me got te got carine xweş evê ku romatizma çêdê nîşanê pişkê ji dest derbike. Hinek dîmen li cema hene evê ê ku dest dikin. Aha ev. Ev me ji wan ji ter got min got heft sîmptom e. Ji yek ji wan sîmptoma ev noodles wek girêkan li serê va serê va movkê. Ev girêkê ha serê va movkî biçûçik dibe. Ez wilo destê xwe bidim wan ez zanim no ev. Adam nîşan ke belkê şebes nexweş wê bîne werê zûr xwe pirsî ji Ev ev yek ji wayî. Ev ê wilo yanî ki ban dikit bê ez romatoid arthralcim. To de ew dikevên dûr de jî wê bes ser movkê ji bujder ve winakî. Na serê movka Ew ew hestoya çi ew ew hestoyê çi. Hesto eqed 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 bi erebî eqed bi ba me bi îngilîzî noodles. Ew girkê biçûçik Ev jî olnere xwar dibe, dest xwar dibe. Ev jî ev jî yek ji sîmptomê xwar dibe. Yani ew jî dereng çêdibe ne gojê de çêdibe. Ew jî dereng çêdibe. Ev wek osteoarthritis e. Yani wek dibê halvê de piçek teşewuhat hene, halvê de teşewuhat. Ev rheumatoid arthritis e. Nexweşê pêşî de lakin ne ne gelekî çi. Ev romatoid arthritis ban dike ev jî. Lê biner tu nas dikin. Ev hereka hanê yanî ev ev jî ji no simptomekî simptomê romatoid arthritis gi dest xwar dibin. Û tiştê xwe tên ber hevdu nagihê bixweş. Xwar dibin. Ev ya ling. Ev îca wek dibê teşebuhatê gi çê dibî jî niga jî çê dibû desta jî çê dibû her derê çê dibû. Çim me cê movik hebin wê dê çê dibû. Li cemiyê movka dixe. Ev jî movkê biçûcik in wekê destan e û û te ev ê çi Heta têwala herbilî ne wilo çi. Erê teşebuhat çê bûn netîca. Ev jî ke ne goceh de çê dibin ne ke yanî hin bin çê dibin nexweş weke vê Ev belkî 15 sala 15 sala nexweş ketiye heya giyayê wê merhele. Xwe nepirsî heta gihayê wê. Ev nake. Cî di wilo çê nabe. Nexweş zû xwe pirsê belkî negihê vê çika astahanekê wê zûtir rehet be ke dermana. Xwedê namê vegerin ser xitaba ya ilacê wek dibê xita çûl û tû bê wana çi dermanê bidin wana derd derman çareserî ke çareseriya wê. Em polsîbo heyî dermanê wilo adî ev ê nî stîroîd wek dibê belişî ji wa dermanê menahê em didin wana. Wek mîtreksat, wek azalopirîn, henî dermanê menayê monadana, plangîl, ev xita ewil e. Bes niha tiştê neh derketine ê dermanê biyolojî. Dermanê biyolojî pişkî muklif e, bes disekinîne nexweşî. Nexweşiyê disekinî û nahêle. Evê dikê ew tu gotiye ev nexweşiyê tevizên jî kî yek naêşê. Bes evê dikê nexweşiyê disekinîne. Ew disekinîne. Nahêle gûr bibe. Û nexweşî wilo di Cemidîn. Cemidîn. Tu ka em dest pê kin hen xweş tê got hat ew nexweşî pêr derket ya romatîzm. Pêşiya çi dermanê herî sivik û newa ê got. Em ewilî dermanê sivik didin wana şoxlê şeş meha û wana bin çavê me de. Em dê werin ba me yanî ya êmê bi riya min re ez bê ser WhatsAppê ji min tehlîla xwe her şeş meha bişînim. Em dermanê sivik din wana û dermanê mena ê ê autoimmunî jî din wek vê yê menayê. Metotrexat, Plangîl, tiştê wilo em didin. Ev nakê westa dua got, ev gava dua din. Ev cara duayî. Bira yani wana di bin çavê mero de ne em wana wek dibê tehlîl û tiştê wana dixwazin. Êk jê bê muqteder bê û karibe bikir va dermanê han ya hikûmet bide dermanê biyolojî gelkî baş e. Ê birî coke çi doktorê dermanê biyolojî? Filîmeksap heye yani hene asnafê wa êgê mutewefir in. Wek bê gelek enwaê wa hene. Heseb êh mutewefir. Mesela ew nexweşiyê disekine prosesayê neke disekinê nexweşî yok nehêle gurtir bê zehmettir bê. Xwe gurtir bibe. Tu çi ji nexweş tê xwestin yani çi şête ew nexweş e ji bo ew jî alîkariya xwe bike nexweşiya zêdetir nebê. Eva romatoid ji aliyê zêfbûnê ji aliyê sporê ve aliyê xwarinê ve. Eva tişkî dixwînê de yî bes kare alî xwe bike bi sporê ji bo ku teşewuhat çênebin ev tiştê gul û xwe ra xwar nebin. Dest û nigê wa jî yanî vê. Kare destê xwe parêzî ji weka. Kare destê xwe parêzî bi bi sporê ya. Welew welew menayê jî wek dibê gelkê çî bes kare alî xwe kê. Tiştekî tiştekî wêna biparêzî xwarin ma xwarin jê tune. Xwarina tû jî em dibê nexwin ew jî tiştekî kitêba te yî wilo hatî gotin. Girêdayê me girêdayê bi sporê ve û bi qelewbûna xwe daxeke vê A osteoarthritis a a qelewbûnê a osteoarthritis ew ji xwe qelewbûnê û movik namîne. Çiqa giran ser kaboka kêm kê jêr çêtir. Tu hemên ev carna ev ser mesela nexweş dige digihê astî zehmettir de kabokê wan e yan çûka zuwa dibin gelekî carna bi hûn dibêjin pêwîst e dirziyan lêxin. Ew kengî kengî ew dirzî lazim e. Niha me ji wir got derzî derzî ne bedîlê emeliyeyî. Emeliyê wextê ki giya çika çara û sisiya û hevdû xwar hestî giya hestî zuha bû. Emelî jê lazim. Bes hinek jê hene nikar emeliya bikin. Şekir buareyê nakar. Doktorê cerah dibêt nikarin. Hinek jê hene perê wa tinen. Hinek jê îzen çi kengê me derzê li waxin ev ev ê nikaribe emelî bike. Êgê şekir pê re bi, êgê daxt pê re bi, êgê çîk bi. Ev madda ke em li wa dixin, hyaluronic acid e, îca esnafê wa hene. Yanî gelek şiklî wê hene. Ew yek ji wana yek li min hyalgan haka li Hinek em nakin ew ava ava zeytê bi xwe wek ava zeyte kebokê. Ev ava zeytê bi xwe yanî tu lê derî şêrê jî şêrê jî. Yanî aveke xwezayî ye wek weke ya laşê mirov e. Jelatinî tebîî ro bi Mesnû min irf dî ku wekî tê tê gotin bi cahayronik eşit hê durrî wê deyîn. Tu nexweş dibêjin wala ku te derzî xwe xist me ji ser derzî heta heta ye ew tirsa jî heye. Ev tirsa hanê ji ber pîrek ji pîreka dibêjin. Ne textor ji textora dibêjin. Ev ev derman e, ev derman e. Derd û derman ne dibê derd û derman. Derd heyî dermanê wê jî heyî. Cem textora. Va textora heyî. Û bera bi ame bikin herin spora wekê xwe yanî xwe daxin vê ev ev xwarina xebînetê dixwin vê xebînetê xebînetê çênabû. Xwarina xebînetê wê ye. Ji xwe xwarina xebînetê xera kirî. Tu niha ew nakê te got ew ya derzî niha demek cema heye wextê li kabokê dixin. Wextê li ya Ez rojê sê çar derca nexweşên me hene ê gel wa dixin. Taban derzî em sê sê îna ser hevdûr wa dixin. Her înê derzîke, her înê derzîke yanî ne derzîkê tenê baş nabe. Û ev jî ev li ba me ê yanî her 21 rojê hûn derzîkê li wa dixin. Her înê derzîk. Ser sê her hefteyekê. Ser sê hefteya. Sê hefte nat. Sê hefte. Ji ber çi? Û piştî nake çi qasî? Ji ber ev dercê gil vê derba me eyarê wa biçûk in 20 in. Niha li Kurdistanê û me dîtin dercêne baş in, ew ji hêrên keç 60 ê. Û çika wê jî bêtir e. Ev du santî. Ew carkê tenê tirêxe kafî. Û ew ew derzî têrane xweşê çi qas dikê çend meha? Salek. Salekê. Salek. Yani ke kitêb dibêjin û wek bêxibra me çêkê salkê baş dibin. Êgê gelkî hevdu xwaribin, belkî şeş meha bi. Yanî şeş meha her şeş meh li xwe xin. Bes êgê hema gê dereca di dua bi û sisiya bi salek baş e. Ew derzî biha ye, ne biha ye? Derzî biha ne. Derzî li Kurdistanê peyde dibe 80 dolar. Rojava peyde dibe heye. Rojava peyde dibe. Wek reklama ji seydeliya çê nake. Ne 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 yani hay peyde dibe. Hele peyde dibin û bi dolaran e. Tu ev nakî carna jî em niha dibêjin dibe çareserîke nû heye nû plazmanê xweş ya dagirtî Xwedê plazma ev di kitêba PDR hey plazma xwînê dikişîne û bara ê me çi qeşî me çi yanî me şixulî Xwedê fêdayê tune bê fêdeyê. Çi qas nexweş pê baş dibe nakî? Yani gelekî gelekî hindik. Niha tê nêzkirin divê yanî wek divê di dereca ewilî de bê. Ê dereca ewil kes nayê ba min. Nexweşî pêşî de be. Nexweşî derecê qebûl derecê qebûl nake jî be. Ev dereca ewil de bi piçkî fêde dike. Toriya du ev tişin û behs dikin dibêjin dibe heya stem cell ev ew şaneyê ji zikmakî yanî xelaya cizî bi erebî dibêjin. Xwedî xelaya cezayê gelkî baş e. Dihna ka kirî vegerî şînorê jake dî. Hîn li ba me li Brîtanya gelkî saman. Hev nake yani hêlî kolîn hê gotî em has. Heyê bes nezariyê ne. Û naka li Şamê heye. Şamê ji ku heye? Li Brîtanya tune ye. Heye bes yani wek bê hêne hêne bû belav nebû textorê de. Bes tiştekî gotî hêvîk e û ji hêvîk nexweş. Gelkî hêvîk xweş e. Doktor ev derzî hûn ê kabokê dixin li belkî ca kin min li kabokê dixin. Va dîdî min hede diya ya kemaxê jî xistin ya. Ev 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 gelkî ne naç heva. Zehmet kûr e belkî zehmet. Kûr e. Ez ez vê navê naxim. Ez ez wadê şîn bi kaboka dixim li piya dixim. Pî yanî ê gelek gelek ê gel wa dixim kortîzonê. Ê ê kaboka Ew hayronik esîd in. Kortîzon istemal nabe di kur halata de, illa hala iltîhabî a romatoîd artrîtîs be, ê gi nema tehdîd herekî nema kare biherekî ji xwe re tê kortîzon xwe. Bes em hayronik esîd wa dixin ê zeyt tê di hundirê vê mofka de. Û Toş xwe tenha bek te enî bîra me bi xalanekî xwe. Hêronek esîd ew nake ew aveke ji di Ew ava şêrê jî ava şêrê jî ya xwezayî ya. Aha. Bes ev vakê ev ya ya kîna korto Ev niha kortîzon ev vana halê Ew kişiya nexweşan ji war denî? Kişiya nexweş ji war e baş? Nexweşê romatoîdê artrîtîs bî yani çîkê xwe ew predlon didin wana. Em vêna ji modayê din wan. Ew çi qasî nexweş her çi qasî derzî Ev dewa derman sehrî ye. Tu lê dixi baş dibe. Heseb hecma nexweş e. Û tê yanî side effectê wê gelek heyî yanî tê ji bo gitin ne di her kesî vê de tê şekir min here tê li dextê min here tê li çikê min here şekir pêr hebe tê şekir hil didê. Hûn derzî jî kirin derzî belkî li kemaxê jî dixin yanî. Na ev vana em li kemaxa dixin em bê şenewî carkê yekê li xwe xwe tê hejma hat. Yani laş yan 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 bes çaxê git movik ma nema hedikî çêbû em ê li nav sax. Ew her çiqas hûn li movikê bi xwe dixin derziyê. Yani hesek nexweşî ro. Ma ne tim Yani kuser nexweşî ne. Hesek nexweşî ne. Wextê bi hacet em lê dixin ne bi hacet em nikarin. Domnak ya gon lê dixin hindurê çikê bikî ew tu yani fêde he tim zaratayê niye ji bo nexweşî. Fêda wê iltihabê dihiltîne. Heraret tebê te namîne. Yani iltihabê iltihab racî. Tu em karin li klînîkê bi xwe çêkin yani te tiştekî xas jê re nabî ne li nexweşxanê li vir li Xwedê nexweşxane Li Brîtanya derceya me li kabokê xêr tê di hundirê nexweşxaneyê de bû sterîlîzat serê 100%. Yani di hundirê mîsteşfê mueqe. Cihê neştergerî ye. Li ser vî şeşê em lepka dixin destê xwe de û paqij dikin heya ji me tê yûd û spîrto û çîk em ditirsin û rîsk heye. Mikrop nekevine de gemar nekeve. Mikrop gemar nekeve de û rîska wê xet pîs e. Bes em em çî kin ez bîbim misteşfê melayîna ez belaş şixulim bîbim misteşfê bêya ba ola dij bi wa çînim misteşfê. Yani Bes hemû paqijî hebe yani paqijî heya ji me bê em em li wa dikin û min xwedê me lasqa jî gelek anî li piştî wê nakim li wa naxin em lasqa jî wa dakin û dê 24 saeta jeranek yani 24 saeta divê ew lasqa li ser bo ku dema dikin lê girêdin. Tur hemê ser êşa mofka ya kemaxê ev mefsel. Ev çi nexweşiyê yê gelek lê dixin? Aka maxê bê emarê mezin çêdibin. Bi şêstî û jor. Ji xwe hinek jê dibê hinek jê hinek çaxê dikevin bê kes a mezin a dibê kes kes ra Şikana birinê. Şikestina birinê. Ew yani dermanê wê na yani çima çêdibe netîca ki wezna zêdeyî şipiya gelkî disekin ya ya ketiyê şikestiyê ev sedemê wê û Belkî cem jina wextê kilîsa wa kirin bi kilîsî û vitamîna D cem wa kirin. Çêdibe. Ca evê ku di emrê wa dibi 60 û jor di 60 û 70 îcar kilîsa wa kirin de heşaşê ezmî jî evê hez Hesta pûş dibin. Pûş dibin. Tu ev nakê berî ew jî kê berî nexweşî giran bê çi şêtê ew ji nexweşa re ne berî ev nexweşiya kemaxê taybetî. Berî ke çîk bibe divê nexweşiya giran yan şikestin çê. Divê xwarina a ke kilş tê hebe bixwe. Xwarina sehî a ke wek dibê masî pêr derkevin tûna tiştê wilo ev ê ke omega 3 tê de bin. Hestî xurt bike û ji xwe re spor bike eleqel bibeşe. Yani Tu niha bijî min ên ev ev jî kî dirziyê lê dixin ya kemaxê? A kemaxê a kemaxê gelkî kwîrê û gelkî lê dixin yani bes ew hesr yani divê ew misteşfê be. Bin bi misteşfê be bin cihaz de bitin biner bê ka te giyayê negiyayê yani ew dibê cihaz cihaz heyî tu lê dineri ew dibê kirî tu dibînî derca te giya ku de. Tu ew jî ki her şeş şey ve ew li gor odê nexweş. Ço nexweş baş dibe, çi qasî baş dibe, her çi qasî hûn lê dixin ew. Ew car kêm lê dixin. Ew kê wê dixin. Nikarim tim lê xin wê din. Tu niha te behsa şikestina ya mirin kiriya. Belkî tişkî dûrî mijara me ye. Bes ew jî ki şêrê de ji nexweşa re yanî ev şikestina mirin bi gotin ke ji aliyê bijîşkiyê ve ne ne baş e, nîne yanî. Çi şikestina ye tê çareserkirin û nexweş rehet dibe. Ji bo nexweş zanibin. Nexweş divê zanibin alî Heta şikestina wir jî kê tê çareserkirin. Ne alî bikin, alî xwe kin. Gi wezna xwe evê osteoartraytê vê qeşê bi qala wê de dikin, gi alî xwe kin. Ez bê wezna xwe dakim ne ji bo kaboka tenê, ji bo dil baş e, ji bo piştê baş e, ji bo serê xwe baş e, ji bo wê yanî. Eleqel ji xwe re spor bikin rojê nîv saetê. Lo ma çi ye nîv saetê ji xwe re li mal de bimeşe here cihê meşê hene yanî. Tu namêne xala Guhertina ya movika ê evê sazê ê piştazî sînayî ji war deyîn. Ev ji kê re pêwîst e karekê kabokê û ê. Ev gi êş êş tim hebe nesekine. Gi gi ev movik nema kar wezîfa nema kar wezîfa xwe bike tim mayî sabit bû. Wextê gi derman nema jêr heyî Yani nema nema tu çi bidê me derdeke bê derman. Seydeliya me gişî bidê valayî. Em ê jêr bê wela xwe em ya birê me her ji xwe di rê kêrê emelî bi. Yani yani sê çîkê wê hene. Ew hesinin yan medeke diye. Xwedê em ne warê ez tê kar dikim. Her gor nexweş e. Heseb heseb şirka çê dikin yani hani hesin hani Wek plastîkê hene, sivik hene û serê wan ser ser serayê. Her tike pevre çê dikin û yên gor nexweş. Na yeko yeko çê. Yeko yeko Li Ewropa jî û li vir jî yeko yeko çê dikin. Bo karibe îhtîmalê sera êdê bikin gopal miş heya êdê xelas bin. Tu tişta nexweş vegerê baş dibe nexweş bi gor Gelkî baş dibe. Ne diayetê ji warê bes ev nûekî mal wek dibê. Wek çavayê te gotî yani. Gelkî baş dibe. Çu çu diguherin ê go yani ê kaboka û ê kemaxê? Ê kaboka diguherin ê wirk gilkî dixin xaste nava şikenandiran bi rê gilkî darê lê de. Yani vegerê nexweş vegerê weke berê yani baş. Ma tişta ku berê venagere bes. Bes bes baş dibin. Hema ji ji êşê xelas dibin. Karin ji xwe re hereka xwe bikin, karin herin bimeşin, karin ha. Tu em nake nexweş çi tê em nek çik jî ê neştergeriyê em nake yani nexweş got çû neştergeriyê deqene biguherin ew ji xwe bû tabe gotî ji hazimî neştergerî astowa. Namên ser piştî nake yani nexweş rol xwe pirse mutabaa wî nake piştî neştergeriyê. Yani dîsa şîret Mutabaa wî na mesela yê kaboka wî bi gilkî şipiya nesekin. Herekê bik, herekakê ki tişê fêde bikine, tu her kemal ecsam'a bilîzî û tu her futbolê bilîzî. Kabûkê tu ji bo te ji bo te ne ji bo tişê zêtir. Û yanî bo vê halê de êş hebe tê pîçek piçek dermankê besît bide ji bo. Heme êne ser tiştine galeriyê ji bo pirsa ji te bikim. Yek jê pirsa ev xwişkê me xwedê jin ev Gelkî pêlavê teng li xwe dikin gelekî. Ew çi ji nexweş re çê dibe û ji aliyê tişeta dijwar e. Rastî ke jî tişekî xemgîn e yanî. Pêlavê teng û ê bilind. Ka'b el-Alî bi erebî dibêjin. Ka'b el-Alî û ê teng ev gelkî nebaş in. Gelkî gelkî nebaş in. Çi sola te pê murtah bi wê tê xingê xwe de. Ew ew Ka'b el-Alî te te bilind nake. Zanin ku te Kabe te xwe kiriye û tu zanin tu kim hişî tu xwe dirêj dike. Îca te'del paniya dike û te'del li va evê girêdanê gi neqeba we tên dirs. Dem wili xwe Eywa. Yani mijwar bê çi va ew xwe dikin. Ji alî de pişkê ve. Evê gi paniya de ostîf ostofît çêdikin. Ostofît bi erebî minqar e wek vê. Em derziyê kortîzonê li wir jî dixin. Yani weke niklê hestiya zêde çêdibin. Wek niklê hestiya li wir çêdibin. Em derziyê kortîzon li wa dixin. Ev ma ev yani îstîcaba wan ser ew dibî baş dibin serê 100% û û careke. Careke wa dixin û xelas. Êgî baş nabe Bikûn wezna xwe carkî wek xwe riştî û sol jî nexeyirandî û ser bilata xwas meşiya ya çû. Yanî divê alî merov kin heya ke merov wana rehet bike. Yanî me derman da me got me derzî wexist. Dev a me bikin jî ema du sê meha wek sola xwe bixeyrînin. Heta zanî Kurdî gotine bav û karet bê lingê min xista soleke teng de. Yanî tişekî ne xweş e. Ne xweş e ma te bikî sola teng tu ne mirtah e. Û ez wek bê ji gişa dibêjim. Bera pahniya we nerm bê. Hûn meşiyan bera xefê riya xefê êvê sivik dinigê we de bin. Yani ew bê mirêka laş nike. Ma nike êşiya te nima karî tişkî bike. To mîna xela berî dawî parastina bû ke çûkê hejmokê xwe bike nehêlê nexweşî bar çêbê. Em ê her nû bên em ê her nû bên movik romatoid arthritis te nikar parêz bike tu ji ca xwe û bavê xwe wek bêwîrayî hat. Erê evê got ji Bes evê malbatê evê çi gidiya. Qal dike ji min re car dê me vegerin ser nûê xwarina çi xwarina xwarina a sihî a ji bo movka ew ê wê şêrê zê zêde bike. Têrê hine heye nê xwarinên hene wê şêrê zêde dike. Wek çi kejmer Wek masiya, wek serdîna, wek tûna, wek ev êgê omega. Şînkahî, şînkahî nê? Şînkahî pir e ji xwe şînkahî, şînkahî gelkî baş e. Dibê şînkahî ê pel, wek sebane, wek ev ê wereqê dibê ev tiştê Tiştê pelê kesk. Ê ê kesk perpare, bexdonesê ê pelê we rehin. Ev ê erzan in. Nizam ev tiştek li vê tiştek heye bê qîpka bi qurikê îca nizam bê qîpik de qîp. Ji alî xwarif ji alî dî çi ji nexweş tê xwestin. Aliyê dê aliyê dê em ê her rû bên em ê bêjin bê wezna xwe zêde nekin. Em ê her rû bên em ê bêjin spor bikin. Spor bikin çiqas tê spor bikin xwîn di va di vana bêtir dibe. Nûtir dibe nû dibe ya şîn tê. Neşit bêtir dibe. Yanî tu xwe biparêze, divê tu xwe qate bi ji xwarina xwe. Tu nişewiyata girtî ne xwe nan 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 û birinc û nan û birinc û nan tu qelew dibi. Û netî çîka ki tu tim rûniştî jî. Divê divê Digava jî nameşin. Ha, nameşin. Tu çi spor çi spor exercise û gotî temerînê êk baş ji mokara hene. Xwedî meş dermanê gişayî. Îca heseb ser çehevda melebê hene eşk in ew tehdel lê dike yanî tu nikare baz de. Meşa hêdî ji ka bo karê gelkî baş e. Û qudra tibî bi nigê te de bê gitin. Dûra sibe nigê qudra nigê te nexwe tu kari bi parê. Mado pêlaveke nerm û hesenî bê. Yarîgehê bi gotî mel'ebê ya awa ser awa ser nerm neşne. Nerm bigirtî baş. Çi mel'eba me heye em derê lê carê. Wala baş dur ya jî heye şey nerm heye. Pişkî dora mel'ebê em dirûn tên. Ew çiqas rojê jî kî tê xwestin demekê nîv demê saetekê çiqas e? Wala nîv demê yanî nîv saetê kafî wek baş e yek yewmî bikin nîv saet. Bera em nikarin zêde bikin. Ê zêde bike bera bike. Bes be kêmî wilo dike çê nabe. Dor gotina terîkê çi şê tê te ji nexweş re şê tê bêje giştî ê ku nexweşî bar çi be taybetî ê Hûn nexweş in bi a textorê xwe bikin. Textor ji we ji bo ji bo we hatiyê. Karê textor e. Heye karê textor e. Li xwe got li xwe miqate bin wê textor girkê mirtah bi. Çaxê ji wer gotin bê wezna xwe da alîk eleqel ez nabê 10 kîlo da kîlokê di duwa şiya da. Yan zêtir nebe. Ji bo bêtir nebe. Çana jê bê kîlokê da bê çima doktor baş baş in. Ez bê ji bo tu zêdetir nebe. Eyn wilo ji teqaret te baş e. Gelek spas doktor. Spasiya te dikim. Seheta te xweş bîn. Spas ji we re jî û spas ji we her salê wilo kêfekê dixe dilê milet dê û li we dinerin û. Seheta te xweş be gelek spas. Hela û sala. Hêja weke hûn dît em hatine dawiya xeleka xwe ya derd û derman li ser kanala Rojava TV. Îro xeleka rastika balkêş bû li cem Doktor Mirwan Pîrê li ser nexweşiyê movika bû. Gelekî spas. Dema bîne xweş bi xatirê we.